مثلا شانەیە بێبەخت عیسا ji şagirdên xwe re got mirovekî dewlemend hebû. Got şahneyekî wî hebû, rojekê gidî wî şahneyê li ba axayê wî hat kirin. Got ew malê wî qert û bela dike. Yê dewlemend gazî wî kir û jê re got: ev çi ye? Got ez li ser te dibihîzim. Ka hesabê şahnetiya xwe bide. Ji ber got êdî tu nikarî şahnetiyê bikî. Şahne jî ji xwe re got: ka ez ê çi bikim? Axayê min şahnetiyê ji min distîne. Kolan jî ji min nayê got ez bikim û ez ji parsekirinê şerm dikim. Lê gava got ez ji şahnetiyê bêm derxistin. Ez dizanim ez ê çi bikim. Da got dîsa xelk min qebûl bikin malên xwe. Wî ban kir her yekî ji wan. Ên got deyndarê axayê wî bûn û ji yê pêşî re got: te çi qasî deyndarê axayê min î? Û wî got: 100 dên zeyt. û wekîl jê re got: rahêje seneda xwe û bilez rûne pêncihî binivîse. Di pey wê de wî ji yekî dî re got: tu çi qasî deyndar î? û wî jî got: 100 warg genim. Wekîl ji wî re jî got: rabe rahêje seneda xwe û heşteyî binivîse. Îcar axa pesnê wî şahneyê bêbext da, çimkî wî aqilmendî kiribû, çimkî zarokên vê dinyayê di danûstandina xwe de li kor dema xwe ji zarokên ronahiyê biaqiltir in. û ez ji we re dibêjim: bi malê neheqiyê ji xwe re dostan çêkin. Da got gava ew mal nemîne, ew we li bin kuhnên her heyî qebûl bikin. Ew ê got diya hindik de dilsoz e, ew ê diya pir de jî dilsoz be. Lê ew ê got diya hindik de nedilsoz e, ew diya pir de jî nedilsoz e. Îcar eger di malê neheqiyê de hûn dilsoz der neketibin, kî we dewlemendiya rastin bispêre wê û eger hûn di tiştên hinekên din de nedilsoz bin, kî we ya we bi xwe bidê we. Xulamek nikare ji du axayên re xulamtiyê bike, çimkî an ew ê ji yekî nefret bike û ji yê dîn hez bike, an jî ew ê qedrê yekî bigire û yê dîn biçûk bibîne. û hûn nikarin xulamtiyê hem ji Xwedê re û hem jî ji dewlemendiyê re bikin. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêz, xwişk û birayên hêja.